Lê camêr em eyn ew jî vê mehelê dirûnê, ew jî midavimê lê ye têt qahwa xwe çawa xwe vê dê vedixwt. Rojekê me sohbet gel kir, got wela ez hez dikim tu danekê bê stûdyoyê guhdariya te bikim. Ez çûm min çar histiyan bo gotin. Ku guhdar renî kir got eve tişteke gelek esasî ye Sadiq ez hez dikim tu vê gel min xebiti ji bo ser çavan. Me gel yek yorumey taze rengey taze dayê eyn ser bingehî me înat pal vekir. Yani heçiya guhdarî kê gelek bû min hem kurdêt jêrê yê jûrê yê nêzîkahiya. Hizar bo min peyam rê kîne, hizar bo min spasî rê kîne, hizar bo guhdaya min kîne. Sadik Karaman dibêje, wî hemû zanîna xwe ya li ser çîrok û muzîkê ji dîwana bavê xwe û diya xwe wergirtiye û ew dixwaze hêj ev çand winda nebûyî vê tiştê bi nifşê nû re parve bike. Wez bilbilekî lalim bilbilo seyranî yo Eşiqê kiçika gavanim bilbilo seyranî yo. Ez ser van ewediyane heme dîwana bavê xwe ez fê bîm. Yanî çi hilgêtibî di wê de min hilgêt. Dayika.